Peygamberi Xuda sallallahu aleyhi ve sellem da hadîsên şerîf da wiha gotiye: Heya ji îmanê ye û mirovê bîheya ji di cennetê da ye. Heya ji îmanê ye û mirovê bîheya jî di cennetê da ye. Bêheyatî jî ji hişkbîna dilê ye. Mirovê dilhişk ji diçe cehennemê da. Heya û îman pewrê ne. Dema yek jî van rabe biçe. Ya din ji pê re radibe diçe. Peyva hişk ji bilê eybiyekî tiştekî din nayane. Heya û edeb ji bikevê Peyva hişk ji bilê eybiyê tiştekî din nayêne. Heya û edeb ji bikeve ku derê vê dixemilîne. Heyaya heqîqî bi bîranîna mirinê çêdibe. Eva ku heskirina dinyayê ji dil dervêxe, Hazretê Peygamberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem tim û daîm ji sahabeyên xwe re digo heyakirina ji Xuda Teala çawa layık be. Vilo ji heya bikin. Carekê sahabiyên vê jê ra gotin: Hem ji Xuda ra be, em li hemberê Rebbê xwe xwediyê heyayê ne. Peygamberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ji van ra ve got: Heyaya heqîqî ev e ku mirov hemû aza û endûmanên bedenê xwe ji heramîya biparêze û mirinê ji hîç bîr neke. Piştîrê vê eşkera got: Mirovê ku axireta xwe arzû bike, divê em heskirina dinyayê terk bikin. Bes evên ku wiha dikin, dibe ku ew bi avayekê layık ji Xudê Teala heya û şerm dikin. Peygamberê Xuda bi diqqet li rûyê ti kesê nedimeyazand. Nêrîna vê li erdê ji nêrîna vî ya li asîmanê zehftir bû. Vî ji berheya û kesayetiya bilindê xwe heta ûşaşiya ti kesê li rûyê wan nedîta. Bi vegotina dîya me Hazretê Aîşe dema xeberekî ku li vê xweşiya wê nediçû ji kesekê digiha wê vê wiha nedigot: Çilê filan kes qewmiye ku halû û vêlê dibêje? Li vî digot: Çilê hinek mirovên qewmiye ku halû û vîlû dibêjin? Hinek caran jî ji bo mezinê me bi muxatebên xwe bide heskirin ku ew wê xeta û şaşiya layıqê wan nabîne. Bi uslûbekî zerîf ji bo îqazkirina wan wiha digot: Çi jî min bûye ku ez vê wiha dibînim? Ew Peygamberê Xuda meqamê bilind, abîdeyekê ulvî û bilinda merhametê bû. Dema wê şîret û nesîhet li mirovên dikir, ji adeta ew dilêrizî ji bo muxatabên wê xemgîn nebin, yan jî dilê wan jî nemîne. Dostê Heq Teala Hazretê Mevlanayê got ew exlaqê nebewî ji vê re kiribû exlaqê vê herwekî ku îfadeyên muşexxes li heqîqetên mücerred bike wiha dibêje: Exlaqê min ji qelbê min pirs kir. Jê ra got: Îman çi ye? Qelbê min xwe tevand her guhê aqlê min û jê ra got: Îman edeb e. Şecaat û mêrxasiya Peygamberê Xuda. Tewesvîkirina qehremanekî jî mezinê me Peygamberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem mezintir û lehengtir nemumkîn e. Lewra ew di temamê jiyan û heyatê xwe da di nas tirs û fikiran da nehatiye dîtin. Vilê hemberê rewş û halên aver tê sebir dikir û xwe bi semaq û sebat radigirt. Vî bi tirs û fikar hereket nedikir.
ew di nav koma merowên ku ji bo kuştina vî çavnerî dikirin da ew her du ayetên sûretê Yasînê xwendibûn û levra ew di temamê jiyan û heyata xwe da di nav tirs fikiran da nehatiye dîtin. Li vê hemberê rewş û halên aver tê sebir dikir û xwe bi semağ û sebat radigirt. Vî pirs û fikar hereket nedikir. Ew di navkoma mirovan ku ji bo kuştina vê çavnerê dikirin da ew her du ayetên sûretê Yasînê xwendibûn û bê sav û tirs di nav wan re derbas bûbû çûbû. Lewra me qeyd xistinê stûyên wan ew qeyd gihiştina heta erzeniya wan ji bo vê serê wan bi banî vê rakiriye. Me li pêşiya wan astengek û li pêşiya wan jî astengek daniye û ber wan girtiye. Êdî ew heqiyê nabînin. Hezretê Elî Xuda jê razî be dibêje dema li Bedrê şer bi her dijwariya xwe dewam dikir. Carîna me xwe dixist piştmezinê xwe Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem û me xwe bi diparîst. Ew ji me tevan cesûrtir bû. Ew li cihê Hezretê Elî Xuda jê razî be dibêje dema li Bedrê şer bi her dijwariya xwe dewam dikir. Carîna me xwe dixist piştmezinê xwe Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem û me xwe bi vê diparast. Ew jî me tevan cesûrtir bû. Ew li cihê nêzîktir û sefa dijmin bû. Carekî din bera Xuda jê razî be dibara dilêrî û mêrxasiya mezinê me Hebîbê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di wiha gotiye: Qesem bi Xudaye dema şergerim dibû. Qesem bi Xudaye dema şergerim dibû me xwe bi mezinê xwe Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem diparast. Cesûrtirinê me ew kes bû karibû li dehma Pêxemberê Xuda raweste. Vê tim û daîm di sefa pêşî de ji bo bilindkirina Kelimetullah yanî ji bo dînê Xuda bibeye ji hemû dînan bilindirt û zaltir şer dikir. Di Gazve Huneynê da di serê pêşî orduyê da İslamê şikestibû. Lêbelê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem neşikestibû. Vê xwe ragir û metanetê xwe hiç xirab nekiribû. Vê xwe avêt nav koma neyaran û vê hespê xwe herpî pêşva diajot. Bi vî avayê vê mêrînaviyê sahabeyên xwe zêde kiribû û di daviyê da ji bo piştevanî û arîkariyê Xuda bi vî avayê vê mêraniyê sahabiyên xwe zêde kiribû di daviyê da ji bo pêştevanî û arîkariya Xuda Teala serkeftin û zafer bibû nesîbê vî. Vî wiha digot: Ez bi vî Xudayê sün dixwînim ku bi qudret û îradeyê vê dijîm. Min dixwest ku da rêya Xuda herim xezvê û şehîd bibim. Başê herim xezvê û dîsa şehîd bibim, dîsa carekê dîtir herim xezvê û şehîd bibim. Hilmû û nermiya Pêxemberê Xuda. Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem mülayimtirin mirovên nesla ensanên bûye. Diya me Aîşe di bara wê wîha dibêje: Hiç ti kesek nebû ku exlaqê wî jî exlaqê Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem xweştir be. Çi jî sahabiyên wê, çi jî ehlê mala wî kî gazî wî dikir. Her wî digot kerem bike, ji ber vê exlaqê bilindê wî Xwedê Teala di bara wî de ew ayetê pîroz nazil kiriye û jê ra gotiye:
pêşivar tu xwedî exlaqekê mezinî. Mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di jiyana xwe de di caran ji bo xwe întiqam nestandiye. Mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di jiyana xwe de ti caran ji bo xwe întiqam nestandiye. Lêbelê vi tim û daîm efû berbûherî esas digirt. Dîsa diya me Hezretê Aîşe di exlaqê bilind e vê de Dîsa diya me Hezretê Aîşe exlaqê bilindê vî halê mülayimtiya vî wiha îfade dike dibêje vê eyb û qusûr jî ti kes ra çene dikir. Dema yekî di bara vî neqenciyek dikir, vî jî di bara vê kesê neqenciyekê vê ya vê pê nedikir.